Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê têja silav li hewe bin. Ev deme û hemî demê tewe bi xêr û xweşî bin. Bi hilkeftina hatina heyva Remezana pîroz em pîrozbahiyê li hemî bînerê dixwe dikeyn û hêviya me ji Xwedayê mezin ew e ev heyve bibite heyva xêr û bereketê bo misilmana hemiya û bi taybetî bo miletê me. Li dirêja hiya vê heyvê eger Xwedê hez ketin em û hîn dê gehîne êk ed gel bernameyekî li bi nav û nîşanê peyama ronahiyê. Û misoger êkemîn pisyar niket serê gelek ji me de peyda dibitin eve ye peyama ronahiyê çi ye û bo çi ye û giringiya wê çi ye. Bînerê têja li şeva dinya tê de tarî dibitin û dibite tibilçav. Ji her demekî dî pitir mirovî pêtivî bi ronahiyê heye. Roja mirov ji beheştê hatiye derêxistin û wek uqûbe hatiye danan li ser vî erdê me, gelek cara tariyeka menewî têt aliyêtin û rêkê li ber wî berze diket. Heta welê têtin nizanitin dê pêgava xwe havête kî ve. Li va demê tenê mirovî hewceyî eb rêbazekê heye, ev rêbaza henê rêkê li ber wî rohn biketin û tariyê ji jiyana wî ladetin. Ev rêbaza vê çenda henê diketin ew e ya ku Xwedê bo mirovî danay û pêxemberêt xwe jî pê hinartîn. Yehdî bihîllahu men ittebe'e ridwanehu subulesselam ve yuxricuhum mine'z-zulumati ile'n-nur biiznihi ve yehdîhim ila siratin musteqîm. Li ser rêka pêxembera mirovêt zana û têgehiştî jî yêt hatîn. Ewan jî peyama pêxembera ya gihandiye mirova. Ew peyama em dişîn li bin navê peyama ronahiyê kom bikeyin û navî lê bidanîn. Hemî cur, hemî ciha û li hemî dema û her gav pêxembera û dîkeftiyê tu wan ji zana û mirovê têgehiştî berê xelkî yê daye peyama ronahiyê yan bila bêjîn peyama ronahiyê ya gihandiye xelkî ep wê armancê ku hemî tariyêt menewî ji jiyana wan laden. Li ser binaxeyê vê hizra henê, hizra Bernamê peyama ronahiyê li nik me peyda bûye û melbere ev anehiya Xwedê li dirêjahiya vê heyvê ed vî bernameyî de hindek rastiya bo bînera aşkera bikeyn yêt pêxember pê hatîn û mirovêt zana û têgeheştî berê xelkî dayê. Bernamê me bergeryaneka kêm e bo diyarkirina rûyê rastiyê û ew bizaveka biçîk e ber bi armanceka mezin ve, hîviya me ji Xwedayê mezin ew e em bişêyîn vê armanca he bi cih bînîn. Bînerê têja me divêtin çendekî di vî bernameyî de em li ber sîbera hizr û bîrê di zanayekê xwe yê navdar hindek mesela danûstandinê ser bikeyin û hindek rastiya jî berçav bikeyin, hem da em va rastiya jî bizanîn û hem da evî zanayê hinê jî pitir û baştir binyasîn. Ev zanayê ku em dê li ber sîbera hizr û bîrê twî gotinê dixwe bêjîn û şirove keyin, zanayê navdar Bedîuzzeman Mela Seîdê Kurdî yê Nûrsî ye. Dîsa dê bêjim min dibîtin li vêrê êkemîn pisyar di serê gelek bînera de peyda bibitin, eve bitin, ew pisyar biken, erê bo çî ji navbera hemî zanaya te ev zanayê henê hilbijart da hizr û bîrê twî bikeye hêvên bo bernamê xwe. Bersiva vê pisyarê de ez dê bêjim ji ber çar egera û ev egere bi kurtî ev hene. Egera yekê ji ber nêzîkiya me ji vî zanayî şilayê cihî û demî ve. Em hemî dizanîn Bedîuzzeman zanayekî kurdê navdar e. Li Kurdistanê yê hatiye ser dinyayê û xwendina xwe li Kurdistanê ya wergirtî. Perwerdeya wî li Kurdistanê bû. Heta wefata wî jî her li ser axa Kurdistanê bû. Ev e bi nisbet cihî ew yê ji me dîr nîne. Mena paşxaneya hizrî ya wî û ya me gelek ya jêk cuda nabitin. Şilayê demî jî ve Bedîuzzemanê li domahiya sedsala nozdê yê hatiye ser dinyayê û li nîva êkê ji sedsala bîstê jiyana xwe ya derbas kirî. Mena vê jî ew e demê wî jî yê nêzîkî me ye û cihê wî jî yê nêzîkî me ye lew. Em dişên mifayekê baş jê wergirîn. Egera duê ji ber şêweyê navincî yê ku ev zanayê he pê hatiye niyasîn di hizirkirinê de. Her çende Bedîuzeman di kawdaneke nexweş de jiyabû û hindek li dewroberê tu yî sextî digel wî bikarîna, hevrikê tu yî, dijminê tu yî, gelek cara ew êxiste zîndana, nefî kir, êxiste bin îqama cebrî, gelek cara jehr da, belê evê hemiya he ew pal neda ku berib tundkariyê û tirskariyê ve biçit. Yanî teşedud, teterruf, îrhab di fikra wî de peyda nebû, belkî herdem ew Rêka navincî wî hildibijart hem di perwerdekirina qotabiyê xwe de yan bêjîn şagîrdeyê xwe de hem jî di nivîsînê xwe de lew nikeme pêtivî gelek hizreka wisa ya hey ku hizreka navincî bitin ne ya tundrew bitin û ne ya berib tirskariyê ve biçitin. Eger a siyê ji ber waqiîyet û şimûliyeta ku di rêbaza evî zanayê henê de hey. Mela Seîdê Nûrsî hizra wî hizreka waqiî bû û nivêsînî tu jî tu waqiî bûn. Boçî? Çunkî ewî layê ruhîyê nerm û layê ilmî yê hişk pêk ve yê komkirî. Muxataba dilî û eqlî pêk ve diketin. Madde û ruh ya komkirî digelek. Ew atîfê û ilmî her duka li nik mirovî id azirînitin ji ber hindê gazîya wî gazîyeka Waqiî ye, her wisa ya şamil e çunkî muxatabê wî hemî kes bûn. Ewî çi dîwar neyêxistbûne di navbera xwe û di navbera kesekê dîtirê de, gotina wî bo hemiya bû, berî hemiya bo wan bû ewê di neyaretiya wî jî dikir. Egera çarê eve ye, ez ji ber wî mifayê ku divêtin em ji vî zanayî wergirîn. Mixabin Bedîuzzeman Seîdê Norsî ji wan zanayêt me ye yêt ku heta vê gavê li ber gelek ji me wekî sindoqeka girtî. Gelek kes ji me, heta rewşenbîr û mirovê têgehiştî jî, taybetî ew ê di hesasî ji navê mela û zanayê dînî hey, xwe nêzîkî vî zanayî nakin, belkî xwe jê tirsînin û xwe ji hizra wî te dene paş û na bere xwe denê kane wî çi gotiye. Ji ber hindê ew hêşta wekî gencîneyeka veşartiye li ber gelek ji me, pêtiviye em derê vê sindoqê vekeyin û bere xwe daynê kanê çi durr û mirarî tê de hene ku em dê şeyin mifay jê bînîn Di jiyana xwe de pêtiviya zanayekî wekî vî, yê navincî, yê kurd, yê nêzîk ji me, em wî bikeyne cihê çavlêkirinê bo gencêd xwe yêd nî. Berî em xeleka vê carê bi domahî bînîn, me divêtin bi kurtî çendekê li dor vî zanayê he baxivîn wek jiyan bideyne niyasîn, çunkî dibîtin gelek ji bînerêd me hebin hema hê her êkcar nezanin kanê Bedîuzzeman kî bû kengî jiyaye. Mela Seîdê Norsî li bihara sala 1877 zayînî li gundê Norsê li qezaya Hîzanê li wîlayeta Bidlîsê li bakurê Kurdistanê di nav maleka rêncber de yê hatiye ser dinyayê. Babê wî Mîrzayê kurê Nûrî bû. Hêşta demê ew zarok şeş heft saliyê heşt saliyê li ser daxwaza birayê wî Mela Ebdulahê Norsî ku birayê wî yê mezin bû, ewî qesta mizgefta û medresê ti dînî kir bo wergirtina ilmê şer'î. Ewî li gelek gunda ya xwendî wekî Hîzanê, Miksê, Kewaşê, li gelek bajêr re jî wekî me gotî yê geriyê û ya xwendî heta domahiyê demê jî wî 14 15 salî ewî li Bayezîdê bajêrê Ehmedê Xanî li wêrê îcaza melatiyê ji Mela Mehmûdê Celalî wergirt. Piştî wergirtina îcazê li gelek gundê gund û bajêrê di Kurdistanê ew geriya û ji nêzîk berê xwe da jiyana xelkî ya civakî, ya siyasî, ya rewşenbîrî û ew gehişte wî encamî ku ev miletê he yê tûşî derdekê giran bûyî, ew jî derdê nezanînê, derdê îxtîlafê û jêkcudabûnê û derdê hejariyê. Lew her ji destpêkê wî kar kir ku evî derdê he çareser biket. Li sala 1907 heta 1921 ewî qesta Stenbolê kiribû û di navbera Kurdistanê û Stenbol û Enqere de dihat û çû. Piştî 21 yanî em bijîn zivriya Wanê heta 26 ew li Wanê bû piştî hate nefîkirin heta domahiya jiyê wî. Seydayê Bedîuzzeman li sala 1960 li bajêrê Urfa yê çûye ber dilovaniya Xwedê li şeva 27 Remezanê ku dikevte beramber 23 yê heyva Adarê wekî evan rojê dinike em tê de dijîn ji sala 1960 li Urfayê yekemîn car hate veşartin piştî sê çar heyveka hikûmetê cenazê wî îna derê û bire cihekê veşartî û ew vê gavê em nizanîn ka ne ew li kîrê hatiye veşartin. Ev e kurtiyeka kurd bû. Ji jiyana Bedîuzzemanî di xelekê dibê de ger Xwedê hez ket pitir dem dê behsê jiyê wî keyin da bizanîn kanê ewî çawa jiyana xwe derbas kiriye da pitir di hizr û bîrêt wî bigehîn. Heta xeleka bêt em û hîn digehîne yek bimînin li jêr çavdêriya Xwedaya mezin û bi xatira hewe.